em başlama şevan heja dvernamaya xoya îroda em ê karê paqijiyê werin pêşberî wê belê hûn zanin karê paqijiyê bi rastî jî karekî gelekî giran e lê karekî çawa ye em ê çi bikin na em li ber avahiyê ne em ê bikevin nav avahiyê em ê hevdira bînin ev karekî çawa ye. تماشا نجنا وكون بين ما أمد كاريه هو جكر جلو برجع هول خوكر شاورة هول خوكر جبكو كاريكو أم إيرو بكر ناجي أن بدرنا أم الأسانسور سواب ودر كفن جوري كاركرنجن باخجي كرنا دس بكرنا براستي أم جناب تنجم وانا ودس باخجي بكن بله ام هاتن برداری خو لگا ام دری بخن کارکرین جلو وقت ما قلت بود دهندر دان انها دست باقیجی کرنه مرنم وناس بکن امجی امی کار بکن مرحبا قوت به خیراتی صاحبی چوانی باشی باشی چای قوت به و دست فکریه اول دست بگیری بله امی جب هفدر بکن چوایی باشه باشه خانی چوایی اونی باش دست فکری و دست فکریه مش نمیشه فقط دست بگیری بله تمام ام جناب هفدر بکن شو ما حاضریه خو کریه ام جنا حاضرم از جبورا بشغلم ایرو باشه ام شو از شو دست بكم اتش بكم تجي ور بردستينا اجبر مردسه تمام بيت ما شغال نجنها وك مش كساكن نجيكو او دست فكرنا از جي او هوستنه لامجي المال باغجتكم براستي لي وك وانا نا او هم كاركن هم كدكي بيروزن هم كدكي مازندن هم نابچن متفخ بهدورا ازينك البردسه وهم بخبتم بشتي ويجي çıkardın mı ne zaman yapkım? Ezvana halde mi olsa? هاي هذا طيب بالكون Den balkona tamam Evet. sakin abla. Tam salona. Bir sola neçim? نعم تربيزه Tamam nalver paqış kirne. هاي Jberko evder paqış es sola xona açım. Brastici her tiji qayde gü heye. Jberko vedere kedeki mazın dane. Eji bu sola xo pelenakum. Tu peki buçuk yemedane koncukeki hatım. Cardım. Bu sola ste. تربيز مين؟ والله بر باخش بيه geleki باخش بيه من برج ديت بو برل واندرا geleki krejayı hebu run hebu çten kreje bun lenha brasti ev karkareki geleki zahmete nosa ولا بزعمل mesela ligorte zahmetiye her zede çiye هرت işte ملي مردش بسام مردش كم مرد بدله بنا deterjan tezrarız merva Evet. ايش بقول سبيكم هرت işte nefsa ince mesela çteki o sayıcı hetiş bir desta tekrar vederi Tamam. mesela desevda pot heye madde çote maddenin kimyasal yani muji maddenin kimyevi ne lembrov bir şekilde dinci bakış ne ben olsa نعم نعم van deterjanı temiz var güzel مش قليل temiz var tuhazir de meci serdarım az iyi zor nereden yapım hem merdiven hep kes şıbkım vega acı çiçekkim yaşım şu bilmem Navê sakineyi ez xwe vî îşê dikim geçima xwe vî îşê derbas dikim yani îşê me awayî vî îşê me ev ye ya sadece vî temîzliğê dikim û pê sevî xwe mêze dikim way 5 sal 5 sal ez vî îşê dikim el damedê min jî ez xêra me dê derneketim dervan em li vê derê nişolin em li virin awayî yani temîziyek te îro dî em her zaman awa dikin bişon bidim te davet. lezbir ne olsa davet Davet. bişon tamam Uyaya on kare hopur bakış dikim هذه ولا أخذتين أكيد Uyacı bişon olsa Evet, az bijdinim blava yüzüp be هذه ون هرود خبتن anji لا ولا عرفت له kar hebe قال هذا ده الدنيا كان ما Evci çteki zahmete hem mesela evlehiyevitine hem perevijinize diye نعم
Kat işte rahat değil na. Serhatine zahmeci periz dedin. Zedin Aynen. Ez viyaj bir şop nasıl? Arı başmış. Aftet orada. Vay. Gelem rovaya çeke. Ya temaşavan neca ez bu bir kare txwazim tiştekî bêjim. Divir da hûn jî dibînin mesela xuşka sakîne ji anîzma di vî karê da ew lehî tune ye. Bi rastî tu parastina hûn jî tune ye. Yani xwedeneke tiştekî be serê mirov wisa mirov dibîne. Dîsa perekî bi rastî perek gelekî erzan e. Gor ew xas ket, gor ew xas zahmetî dide perekî erzan e. Lê mixabin ji bo malbata xwe kin, ji bo neçarî divê vî karê jî bikin. Belê wek me anîzman serdajî Emîro lê avayekê taybetin îro em karê paqçî derketin pêşberî we wek hemû bernameyê xwe îro jî me hin heziriya xwe kir, amadekariya xwe kir û em ketin nav vî karê. Di serê de me mitfexê dest pê kir. Dûr da bê du karkerên jin ra me dest bi paxijiyê kir, dest bi paxişkirina erdê, paxişkirina dîwarê kir. Belê ev deravayekî gelekî mezin e, xaniyekî mezin e. Piştî ku me mitfex xelas kir, em vê carê ji derbasê salonê bûn. Salonekî gelekî fireh bû û me dest paxişkirina cama kir. Bi rastî ez jî xwe wek şexsek wek jinekî gelekî camê tirsim. Lê karkerên jin wînê ji dîmena de bînin. Yani heya derva jî xwe derbas kirin, milê xwe derbas kirin û cama hem ji derva hem ji hundir da paqiş kirin. Lê dixwazim tiştî gelekî girîng bêjim. Paxişkirina cama gelekî gorin zor e û talûkeyê gelekî zêde ye. Hûn navayekî bilindin. Serê we gê ji be an jî tiştekî be yani ew baldarî nîm be carek de hûn dikarin kevin jêr û jiyana xwe ji dest jî bidin. Dema mirov yû alî da fikrê talûkeyekî gelekî mezin tê de heye. Me jî piştî camê dîwara û erdê xwe paxiş kir. Niha em de me mitfex xilas kir em de bas salonê bûn nas sakin abla. Em ê li vir çi bikin? Serê bêj bas bikî ji me re me çi bikin li vir? Em ê pencera sîvkirin, em ê dîwara sîvkirin, em ê erdê sîvkirin, em ê deriya sîvkirin. Toza wî ji zêde nasıl? Em ê tozê bigirin. Qirka meşiya. Tu westiya yan? Erî wala ez westiya. Hinekî pacê vê xaniyê jî mezin in. Toza yê zêdeyê ye na berpencerê zêde toz hebû temaşevan neja. Ji ber ku toza yê zêde bû. Qirkam jî eşê qirka. Giş korona bırakçı. Wala em ne qorine bû ne ama toz gelekî zêde ye. Li gor min ew toz me aciz kir ket qirkamê. Wala aynen. Ew jî zehmetiya ye. Piştî ku pacer qediyan me derbasî dîwara bin newsa. Erî. Mesela de salonekî da yani ji paxijiyê de herî dawî erdawî em paxij Em dikin. erî. Em pişî Yani pencere dikin, duvara dikin, hep başı erdi. Yani newsa rêz yani. Erî. Em erdayı dikin. Ez ji derva çê dikim wisa be. Erî. Hiç derbaçı. Niha xuşka sakîne ji ber ku tecrübe îdî zêde ye ew hem ji derva hem ji hundir de cama
paqij dike û dibînin camê gelekî paqij bûn. Ez ê jî ev bercama tiştekî dîwarekî biçûk heye ez ê wana paqij kim. Lê toz zêde bû. Qirka me gelekî eşya. Niha temaşevan nejewan dibînin, niha xwişka sakîne derket aliyê camê bi rastî mirov dikare di vî karê de bîne ziman ku herî beşekî zehmet ew e ku hûn dibînin yanî diçe alî dinê piştî wî ji xwe dervaye yanî xwedîneke tiştekî be hişê mirov biçe an jî mirov gelekî boste talûka ve derê gelekî zêde ye. Xwişka sakîne hay ji xwe hebe hinekî baldar be wala ez tirsim. Temaşevan nêje niha em paqijê xwe berdewam dikin. Hinekî em westiyan em dikarin bêjin lê karkerên paqijiyê her du hevalê jin êdî zêdetir westiyan. Bi rastî qenesekî nekarekî gelekî paqij dikin nekarekî zehmet ew alî karê xwe dikin. Dîwara sî dikin, paja sî dikin, paqij dikin. Niha ez jî dest dîwara bikim, bikevim karê dîwarê. Bi rastî yanî ziman em ê çend jar jinê ji bînin ziman karekî giran e. Ji niha ve destê mirov binerin yanî ji ber ku di nav avê de madeyên kîmyewî gelekî zêde ne. Ew madeyên ku em bikartînin ji ber wî jî destê mirov gelekî jî de zêde ye. Ez jî niha dest pê dikim. Niha me potekî paqij anî. Em ê hêdî hêdî wisa paqij bikin. Destê mirov nagîje. Ji ber ku dest nagîje jî em ê wisa hêdî hêdî bikin. Temaşevan nêje niha em li erdê ne mejorê qedan, dîwara qedan, camê xwe paqij kir. Piştî ku me wana paqij kir vecere jî em hûn dibînin ser evdarin bi darê hatine çêkirin. Em darê vê xanî yanî erda wî bi desta paqij dikin. Ev beş beşekî zor e, ji ber çi zor e. Dema tu xwe tewînî pişta te gelekî değişî û her tim dest diçe û tê alî rastê alî çêko ji ber wî hinekî giran e bi rastî. Niha hêdî hêdî pişta min jî değişî. Belê niha me gelekî kar kir, çend saet ji derbas bû, heye niha me çi kir xwişka sakîne. Wala me mutfak temiz kir, me salon kir, me carî riş kir, me duwarê kir. Me her dayê jî temiz kir ev pir wesiya. Nezan gelekî westiyan em ê hinekî bêhna xwe jî bizin. Lê belê te çi wa mesela me çi wa kir? Potkê bi desta zêdetir me kir. Me giş bi destan kir. Erê. Erê me potkê xwe dişîş me giş bi destan kir. Em pir wesiya, pir jî pîs bû. Nefsa xanî pir qirêj bû. Mesela xanî qirêj îdî welwestîne û piştê înşa ekomuru piştê înşaatê dedî ew toza înşaatê heye ya.
والخاني وسج دشن باقش Em دكن bakış dikin. bu çaxı zahmettir ne? Daha zahmet. İnşaat daha zahmetli yani. Yani rojek de dikkatim mesela haniyeki işte çarode, penç ode be. Tamam hem deheb narın. Mezun hem çar hevderin, hem penç hevderin, si hevderin. Hem edeceğim deheb derin ama bu şey ben deheb derin. Yani hani valla bejora çetire be Tabii. alaf be beçte. Erifani var çetirsin. Nasıl o rahat tutarım. Valla jimra geleki pakışı sorti. Per zor valla. Per zor em per duversin. Efani mecbur. Mecbur jbur nane xom Bu nane ra. kuan Minat mesela onu te liver kar dikin diçin malıcı dikin ne Tabii. Mala aynı usta. Aynı. Lever çağır kırım der mali cevap. Bele uzanın em her temtin zaman disa cembin zaman efkar kareki grane lebele dema komro vi karetke hin mro maddeyan bu kartine o maddeci brasti prani on maddeyin kimyevi ne maddeyin pakışkırne ne mecvan maddeyan bu karani o maddeci brasti hem jbo laşe mrovan hem jbo tenduristiya mrovan geleki xaterin le mukabın ev madde nimbin efkarji naykirin efkar zahmettir dbej beri mecvan maddeyan bu karani iru hamude seme udeste karkeren jin dnav van maddeyan dane Elmana der basıcı şey suçlu bun kerem kemiş kasakine hamile bir çıkın Bir bir şey temiz bakın. Fransız bakın. fayans Yani şuna fayans da çoğaya şu Ama silkin. Çimek bir şey dolap ben bir ceylan ha. Ma Fransa mi silkin ama dolap silkin. Yani dışarı bir şey. Minki kırıcı vanlar aradım. Vandra tefkireci şu mesela istediği hepsi emeviyadaki Ama geldik. Abi ki. ev geleki bakıştık olsa tulser de hele anji Na, az ledik ama bestedir. dedi bakıştık Yani daha temiz. Azeli. cam mavi işi bakış Cam kış bakır. Azeli yani ki mizek mera az temiz kali. tamam mesela Fikir o bir şey der ramide. Ma kriz mreci bir. Dilçin. Evet. Hene kırıcı olsa mane peva mane kanacın yani nasıl? Valla ki noçin. Ama için olsa da be. Ne kırın biriktirmiş kırın. O ya. Evin kahin varım ro gravdırt ke zahmettirdik ki kahin. Tamam. Yani çao. Ne kırın o kırın ya. Bir de bat kırın ona. Bu çen saat sarpiyayı nasıl ki? Çao ne vesiyam vai pensala vai. Ve salat tu vikaret Ne ki valla pensala zikayı. Kış zikayı. Kam mecburen. Anek mecburen. Orta mesela tujur ki tu çumalı her zede kudret deşi. من بديشي برسال بديشي برسالي بديشي قيش بغن فاندا ترجمة مش Ama كيميا ben سال ben havalı. Mülkele ki aciz ki. أسبنا خارجي كاتم أتشم دكتورة Böyle. تتشكي نبو تجمع يعني فايدة وش مرت نبو بتفايدة كتير Yani tu her baş bir disa tu vikaret ki tu disan. أدي سالكم مجبور مكاتش مكم Demağı da tını da kaptın üstüne. أنا أنا ما بدي أدخل Leçek kesitlerini. ولا حد سبيع دلالة بابي واجي قرتيه Böyle. بو هايشت أجي بو نه Ne nüfus vikaret. أبي كاري ده باسك Orası bir geleki zor. Geleki zor. كان أم شوكا Aynen Musay. Musay ez disa jorayı bakışkım. هاي تجيب شو راي فرشة بقى Tamam, jorayı bakışkım. مجبور خيدي أجي هنا ويجي نار Cenaze demek ki ev samaya. ماري أوكل Yani jene çemrum karıştırıp kusat hayır. نعم إن شاء الله تتميزي ما تبقى كل Temizliği onu geleki başlıkla jorayı. Rastici, ya şu kare kuntun kare ki gönle piroze o geleki kare ko başlıklı. Deste ve sahne. برافو تبقى كي Geleki başlıklı. Deste ve sahne.
ما پیشی ام کت المطفاقی ما مطفاق تمیز کرد ما بارقون کرد ام کت سالونی ما کرد ما جامعی کرد ما توزی کرد ما عرضی کرد دواری ما سیل کرد ام اینجا کتن آری ما آره کرد ما توالت کرد ام چون جور جیشوشتنی ما کرد و ده ما کرد دیسا ما جام عرض کرد yani ما ایشی خو قدمت این زحمت جام و دواره yani teduvesi piştatta deşe işler zor işte pencere hangi tehlikeli ya heye duvarcı militer perdişin duvar duvesi bu kote az ne kav kazi berdim çarpım kasi xavatı tüne astanema edici giş biçugun sabim gibçugun gıjmurun girtünen mecbur bakım ben kan berdim yani gere en azından حيش إنه مريارة دحب مير لازمه بالشغل وما فيه وقادي بكل أما أتنم تماشاvan neja piştî ku me karê xwe yê salona mizvê xilas kir ve jerzeyên derbasê ciyê serpişûştinê bûn bi rastî ew der gelekî qirêj bû di her ew fayansên ku li wê derê bûn di hemûya de qirêjiyekî zêde hebû dîsa di navbera ciyê ku kaniyê da av jê dihat dûr da ji gelekî qirêjiyên xirab hebûn yê tiştên zer hebûn me bi destayek yek wana paxîş kir ez û hevala xwe ya karkerên jin piştî ku me werî paxîş kir vê carê jî me dît bi rastî destê me ji ber wan maddeyên hemû navbera wan qaşilê rabû spî bûn yani bi her awayê zehmete bi rastî serê sibê em rabûn heta vî saetê em li ser piyanê karekî wisa ku rûnên ser maseyekî ancî ser cîr û niştinê tune ye ser piyayê destê te her tim potkek heye û tu paxîjî dikî pişta mirov alîkê deşî tiliyê mirov alîkê deşî ji ber wan maddeyan serê mirov deşî ji ber wê yekê jî bi rastî gelekî giran bû. Di bernameyê xwe kedê wê jî dît wê jî temaşe kir karekî têra xwe giran têra xwe zehmet û kedekî gelekî mezin di nav da me anî ser ekranên we di bernameyek din da em ê bi karekî din li pêşberî we bin heya bernameyek din dema xweş be.